Hêvîdar dema te baş be. Piştî berxwedaniyekî ku zêdeyî sed rojan dewam kir, îro berxwedaniya Bendava Tişrînê bi ser ket. Taybet gelê Kobanê û Kantona Firatê bi dehan can berê xwe dan Bendava Tişrînê û ew berxwedanî dewr girtin. Di nava vê berxwedaniyê de jinan berxwedaniyekî bêhempa raber kirin û ji tevahî cîhanê re jî bûne nimûne. Dixwazin helwestê jinan di pîrozkirina bi serketina Bendava Tişrînê ji we guhdar bikin. Belê dema te jî xweş bê Mizgîn û ji bo hemû kesê ku li me temaşe dikin ji xwe zêdetirî 100 roj in berxwedaniya Bendava Tişrînê berxwedaniya Bendava Şehîdan dewam dike. Ev konvoyên ku derbas bûne ji 8 çileya 2025an ta rojên îro dewam kir. Îro xelkên tevahiya em bêjin Bakur û Rojhilatê Sûriyê her wiha yê herêma Firatê berê xwe dan Bendava Tişrînê. Berê xwe dan Bendava Tişrînê ji bo ku ev armanca ku pê çûne ji 8 çileyê de ev berxwedaniya ku kirî gihişt encama xwe ji bo wê yekê jî dayikan, zarokan, kalan û pîran yê ku 8 çileyê de bi zehmetiyên pir mezin bi sar û sermayê de bi dîlanên xwe her wiha bi berxwedaniyên xwe bi têkoşîna xwe gihiştin roja hîro. Roja hîro encama serkeftina wan ne ji xwe ber hatiye bi têkoşînekî pir mezin hate kirin di sar û sermayan de dayikên temen mezin bûn kal û pîrên temen mezin bûn di roja hîro de jî ev serkeftin hate qezenckirin. Niha jî ji bo ku hîn bêhtir çûyîna hîro ya Bendava Tişrînê em bi we re parve bikin yadê Eyşe Efendî ku li Kobanê tê naskirin dayika şehîdan dayika dilgerm ku berxwedaniyekî pê hemba li wir da meşandin bi dîlanên xwe him jî bi têkoşîna xwe destpêke bi xêrhatina te dikin yadê keda we sax bê li we pîroz bê va hestên îro ku we li wê derê jiyan kirî çi hest bûn? Silav û rêz em vê serkeftinê di sîri de li şehîdên azadiyê, şehîdên bê minnet ku berê xwe didana bendavê me hez dikir ku her kesî ku ked li wê derê dayî em li hevdu li wê derê bibînin. Lê belkî em dibêjin tarîx xwe dubare dike careke dîn ku çawa di Kobanê de me got ku qaskiya hevalê me şehîdên ku şehîd ketiye ewna jî hebana em careke dîn li ser bendavê jî em dibêjin em bejna xwe li ber wan ditewînin em şîfayê acil ji birîndaran re dixwazin. Belkî dilê her kesî lê dixist ku berê xwe hîro bendavê de ji ber ciyê berxwedanê bû, ciyê serkeftinê bû, ciyê şehîdan bû. Belkî rojek ji rojan yanî kesî nedihata xeyalê me ku em ê careke dîn berê xwe bidine bendavê ku li wê derê em ê zindî careke dîn vê bendavê li her kesî pîroz bikin. Di sêri de li rojnamevanan, li hevalên hazir, li şehîdên ku şehîd ketine em dibêjin bira çavê we vekirî herê em ê li dû we bine. Ji bo vê belkî grûpa duyemîn yanî em çûn çi qasa tengayî jî hebûn, çi qasa lêdan jî hebû. Belkî di rojekê de carekê di diyan û sisiyan em di qetil'aman re jî derbas dibûn. Di pêşiya me de jî lê dixist. Ema şehîdê me hebûn, birîndarê me hebûn em disekiniyan me rê bi destan dûz dikir û em derbas dibûn. Ji bo hedefa me ne ku em bi çetan re şer bikin, ne ku em bi Tirkan re şer bikin. Hedefa me ku êdî va gela ji tengayê derkeve. Va gela pêdiviyên xwe jiyanî ê rojana ku kanibe pêk bîne. Bê av, bê kehrebe di qurnî 21an de li dinyayê nebayê. Tiştekî Tirkan, tiştekî DAIŞ li ser vê bendavê tune ne. Ema me gotibû yanî di hundirî şoreşa Rojava de belkî şoreşa jin hate avakirin, li kêlek wê me şoreşeke fedaî, gelekî fedaî, gelê ku gelê şorişgerî, şoreşa gelê şorişgerî ku me dît ev gela, ev dayikana, ev zarokana ku sozên dan her kesekî li ser bendavê sozê xwe pêk anî. Her kesekî di hundirî wê berxwedanê de sozê xwe pêk anî. Em ê hîro jî ji tala re bibêjin, tala em mizgînê didine te. Em ji te re dibêjin gava ku tu tarîxê vekî wê dê û bavê te, em ji te re dibêjin em mizgînê didine te ku xwîna dê û bavê te vala neçû, em gihîştin armanca xwe. Em gihîştin serkeftina xwe. Di hundirî vê berxwedanê de berxwedana vî gelî li her derê ji Rojava, ji Ereban dixwazî, Tirkmanan dixwazî, Aşûriyan dixwazî, tişt kê dixwazî ciyê xwe li ser bendavê girtin. Ema gelekî bi vî rengî em ji Qesedê re dibêjin, em dibê Xwedê nekê ku hate xwestin em li kêleka we ne. Li Kurd dibê bira bibê. Kîjan deverê dibê bira bibê. Li înşala em herin cebhê yekemîn em ê bi we re hazir bin. Madem wekû dayikê şehîdan, dayikê Qesedê, dayikê YPG û YPC ku hîro sozê xwe li ser bendavê dan ku çawa me sozê xwe li Kobanê da, Em li sozê xwe derketin. Em li ser bendavê jî ku gava Şehîd Zehra got em ji mirinê mestir in, em careke dîn dibêjin. Gelê me jî got, hevalê me jî gotin em ji mirinê mestir in. Lê hemanî hînga ku mirin li deriyê mexê em westiyane. Hînga ku mirin li deriyê her malekê carekê û didiyan mirin jî westiyaye. Ji bo vê em serkeftinê ji gel re dixwazin. Em sêrida Rêber Apo û em li mîmarê azadiyê hevalê şehîd Sirrî ku belkî carekê jî me hevdu dîtibû li li Bakur gava ku em derbas bûyî em jê re dibin ku çawa piştî şehîdan serkeftin qazinc dibe em dibê wê li Bakur jî. Bira çavê te jî li rê bin hevalê Sirî. Em ji te re dibêjin ku çawa me mizginî da Rojava da gelê Kobanê û gelê temamî Rojava em ji we re jî dibêjin ji we li we jî pîroz bê. Wê piştî serkeftinê ji ber riya tu çûyî riyake rast bû. Riyake serkeftinê bû. Barekî giran bû. Barekî bi êş bû. Barekî bi her kesî nikanbû rakira. Ema gava ku te ew bara rakir, tu bi qasê bûyî jî, lê em ji te re dibêjin oxira te açix bê. Di tarî em jî wê li pê te werin. Em wê rê hez dikin. Em riya şehadetê em dibêjin em ê wê gî gelê Rojava tevayî, gelê Kurd tevayî, pêkhatiyên li vê derê jiyan dikin tevayî wê rê dane. Em hemû kes di wê rê de ne. Em ê piştî we bin. Lê hîro em dibêjin ku çawa dihinî li ser cinazeyê şehîd Sirrî digotin, Êdî bira dayikên eskerê Tirk û dayikê gerîla destê xwe destê hev kin. Em jî dibêjin eskerê me jî li vir hene. Eskerê ê Sûrê jî li vê derê hene. DAIŞ jî li vê derê hê. Yanî qasî dayik. Êş û azarê ku kişandine, bi rastî em dibêjin bira dayika DAIŞ were em destî xwe di destî wê kin jî. Hetanî vê derecê em hene. Hetanî vê derecê em amade ne. Me şerî kesekî nekirê. Tenê me parastina xwe kirê. Me parastina xwe kirê. Parastina Sedê parastina vî gelî bû. Malê vî gelî bû. Mîrasê vî gelî bû. Hevdîtina hêviyên vî gelî bû. Yanî bi salan e te dî kesek bê av mayê, bi salan e te dî kesek bê kehrebe mayê. Ev gela bi vî rengî ye. Yanî tenê bendav ne a Rojava bû. Bendav hetanî Iraqê jî diçû. Lê hema me'lesef hikûmetên ku heyî kesekî alîkara vî gelî nekir. Gelê medenî bû. Malbatê şehîdan bûn, malbatê Qesedê bû, malbatê gerîla bû, ê YPC bû, ê YPG bû, her kesek xwedî li zarokê xwe derketin. Xwedî li keda xwe derketin. Xwedî li keda xwe bi salan e ku em 50 sal ev gela li ber xwe dide, em hazir in careke dîn em dibêjin, em wî sozî didin ku em e li kêleka her kesekî Ku hîro çawa gerîla berê xwe didê her derê di di şerê Kobanê de tenê me got gerîla, gerîla li ber me hazir bû. Em jî wekû gel em wî sozî didin ku li kê derê dibê bira bibê heger xasteka zarokê me hebe em ê li wê derê bine. Careke dîn ez dibêjim serkeftina seda şehîdan, seda berxwedanê li tala û li zarokên ku berî xwe didana bendavê, li wana hemiyan pîroz bê û li malbatê şehîdan pîroz bê. Bira tala. Ê tarîxa ku vekirî wê di di tarîxeke nû wê nêvê tala û bavê tala jî tê re derbas bê. Careke dîn tê me çavê tala û tê me çavê hemiyan û vê serkeftinê em Rêber Apo projeyên Apoyî Projeyên ku bi salan e ku em li ser wê projeyê li ber xwe didin, em dibêjin li gel pîroz bê, silav û rêz, şehîd namirin, bijî Serok Apo, berxwedan jiyan e. Gelek spas ji bona te dayika Şehîd Şervan Yadê Eyşe Efendî spasiya te dikin. Belê ji xwe her serkeftinek ji xwe ber nê qezenckirin, her serkeftinek bi bedelên giran buha tê dayîn wekî dayik û bavê Tala, Hêza û Edhem her wiha rojnamevan Egîd Roj ku 24 saetan xwest rastiya gelê xwe ragihîne û wekî dijî dayika Menîce her wiha bi dehan şehîdên ku xwestin di riya Bendava Tişrînê de biçin û gihîştin asta şehadetê ji bo vê yekê jî îro di roja îro de di pêncê meha pêncan 2025an wê dîrok binivîsîne ku di vê rojê de gelê Tevahiya Bakur û Rojhilatê Sûriyê gihîşt encama berxwedanê, gihîşt encama serkeftinê, gihîşt soza şehîdan û ne tenê bendava Tişrînê. Heger ku kur bê xwestin, soza gel îro ew bû ku li kwê derê, kîjan deverê wekû bendava Tişrînê çawa gel hebûna xwe îsbat kir, wê dîsa li pişt hêza xwe yî Qesedê û YPJ'ê bê, wê dîsa lehengtiya şervanên xwe xwedî lê derkeve û him jî wê li hemû axa xwe xwedî derkeve. Belê hêvîdar gelek spas ji bona beşdarbûna te û parvekirina van agahiyan.